Derhener û nivîskarê senaryoyê yê navdarê sînemaya Kurdî Kazım Öz ji dengê Amerîkayê re qala fîlma xwe ya nû ya bi navê Emrê Kuliyekê berfê kir ku wê mehabê bi dest bi kişandina wê bike. Kazım Öz ji bo ku ji fîlma xwe ya nû re sponsorekê bibîne hatiye New Yorkê. Öz hin beşên fîlma xwe ya bi navê Zer li New Yorkê kişandibû. Rock and roll music. Wî bi fîlmên xwe yên bi navê Fotograf, Dur, Bahoz hebû tunebû û Zer derkedibû pêşberê temaşevanan. û dilê temaşevanan xweş kiribû. Öz wiha qala fîlma xwe ya nû kir. Film li ser sê karakteran dimeşe. Ya taybetçî li ser jinekî dimeşe. Navareka filmê yani çîrok li ser berfê yani digarin wisa bêjin. Vê sibê li New Yorkê berfbarî ez wisa xemgîn bûm got xwazî ez min dest pê bikira li welatê û min film bikişanda. Derhenerê Kurd balkişan serwiyekê ku li Tirkiyeyê li ser sînemakarên muxalîf û bi taybetî jî li ser sînemakarên Kurdên Elewî li gor welatên din 10 qat zêdetir zext heye û wiha domand. Mesela ez niha ji bo çi hatim vêderî em ji bo fîlma nû me got em pere bibînin. Ji ber ku li welatê xwe em nikarin pere bibînin. Yani yê ku car caran bixwazin alîkariyê bidin me ditirsin nadin yani. Öz got ku halê sînemaya Kurdî mîna halê gelê Kurd e. û ji bo ku sînemaya Kurdî pêş bikeve divê bi berhemên xweşik, nû û afrîner ne tenê ji Kurdan re lêbelê ji dinyayê re xîtab bike. Öz her wisa bang li gelê Kurd kir û ji wan xwest ku bi temaşekirina berhemên piştgiriya sînemaya Kurdî bikin. Derhenerê navdar amaje bi wê yekê kir ku ji bo ku fîlmên Kurdî li tevahiya dinyayê werin belavkirin, divê dezgeh û sazî werin danîn. û her wiha ji bo perwerdehiya sînemayê divê kar werin kirin. Gelên Kurd ku di kîjan şert û mercan da dijî aslında sinemaya wê jî li wê derê mezin dibe û şert û mercên me yê girêdayî jiyana gelê Kurd e yani. Öz got ku ji bo pêşketina miletek sînema navgîneke gelek girîng e. Ji bo pêşveçîna netewekî amûrekî gelekî girîng e. Eger ku ew gel vê amûrê baş bikar bîne ji bo çareserbûna meseleyê din jî kara tesîra ew kê dibe sînemayê dibe. Öz bank şanser wê doza dadgehî ku li hember wî hatiye vekirin. Min weke endamê rêxistinekî illegal dihesibînin. Herkes dizane ka ez sînemagerim, ez 20 salım, 25 salım li Tirkiyeyê hunermendim. Lê ez rex nedikim, rast e ez mafên Kurdan diparêzim, ji bo Kurdan huner çê dikim, ne tenê ji bo Kurdan, ji bo dünyayê lê filmên Kurdî ez çê dikim. Ez jî dixwazim heta ku mahkemê bê dîtin vê filmên nû xelas bikim, çi dibe çi nabe? Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika,